Wezîrê Hikûmeta Berîtanya bo Karûbarên Rojhilata Navîn wesa diyar kir ku hikûmeta Berîtanya danpêdan bi cînosaydkirina karesata Şengalê aniye ku di sala 2014 de hezaran xelkê Êzdî hatin kuştin û êxsîrkirin. Li dor vê mijarê karvedanên mezin pey xwe anîne û xelkê Êzdî bi giştî dilxweş kirîne bi vê biryara hikûmeta Berîtanya derkirî. Û halê Êzîdiya jî bi zehmet e, yanî ev neh sal e li pişt van van çadira wan de hûn dibîn van çadira wan de yîna ne li Şingal vegeriyan û ne çûna dewletê xaric. Me diviya dewletê dî jî îhtiraf bi îbada Êzîdiya kirî da ya Şingal xweş kiribane ya hemû birbane xaric heleke Êzîdiya kiribane. Digel danpêdana Berîtanya bi cînosaydkirina Êzdiyan li Şengalê xelkê Êzdî dixwazin qurbaniyên karesatê bihên qerebûkirin û hikûmeta navendî rolekê berçav hebîtin. Îro keyfxweş bûn ka Brîtanya şik kefte rêza wan dewletên ku perlemanê wan danpêdanê bi komalkujiya Êzdiya kirî و wê hêviyê ev e bite zemîne xweşkirinek bo derbasbûna qonaxa keysa cînosayda Êzdiya we keyseke nêvdewletî و ew qonaxa ferîqa UNITAD dest pê kirî ke li gor biryara 2379 li Encûmenê Asayişê Neteweyên Yekgirtî derkeftî ke ew qonaxa bi dawî bêtin û qonaxa dadgehkirinê bêtin. Hikûmeta Berîtanya danpêdan bi komkujiya pênc welatan kiriye û dawî danpêdan bi Şengalê bû. Gelo piştî vê biryarê dê rewşa Êzdiyan baştir be yan dê wekû niha bît. Kawa Omer Dengê Amerîka, Duhok.